Evê carê jî dîsa jî li ser gazindên welatiyan ez ê birawestim û bi taybetî ji van du sê roja de ku welatî kom vebên nerazîbînên xwe gihandine aliyên berpirs. Aliyên berpirs bi taybetî jî çi sozeka wan a heye ku bi zîtirîn dem gazindên wan a êdî bigihine heta aliyê peywendîdarê bi giştî ji aliyê Wezareta Karê ve ku ev pirsgirêke bêne çareserkirin û ke jî digel min de berêz Birîndar Heyder Qayimqamê Xeza Duhokê payekê rasta xwe ku ew jî di nava stûdyoya vekiriya Kurdistan 24 digel min de Mamosta Birîndar gelek gelek xêr hat. Spas Zor spas. Hîn gel kê rêniştin, gazindên wan a çi bîne yên welatiyan, bi giştî çi axiftinek nêvbera wan a dihate kirin ji bo ku pirsgirêk bêne çareserkirin? Belê, dest xweşiyê li hewe dikeyn bo vî bernameyê û vê delîvê we spasiya xelkê xwe dikeyn bo tehemila wan a bo van kawdanêd katî ku navçe hemî ketiye tê de û Herêma Kurdistanê û bajarê Duhokê bi taybet ew qeyranêd peyda bûyn li sekterê karebê û panzînê û xaza malan. Belê berdewam dergehê me wekû Qayimqamiya Qeza Duhokê vekiriye bo guhdariya gile û gazindêd xelkî û dîtina xelkî û her cihekê xelk lê ne razî bîtin yan em dê çîn bo def wan yan ew jî bêne layê me ya muhîm guhdariya xelkî bikin. Ekîd guhdariya xelkî bo me xaleka gelek muhîm e ji ber ku ekîd ew xelkê kom bît yan nerazî bît ekîd îşkaleka hey an ku mişkîleka hey. Ji ber hindê ew roja ku xelk li ber derê rêveberiya belavkirina karebê kom bûy. Her wisa berî hingê jî bi deh rojeka min bi xwe seredana wê rêveberiyê kiribû ku rastî xelk gelek li wê rê xirvet bû ji ber dana parê karebê. Wê rojê jî ez çûme di nav xwe de min guhdariya wan kir û berî hingê jî gelek pêzanîn li dev me bûn. Bi xweşhalî ve her wê şevê mekteba cenabê serokê hikûmetê peywendî bi me kir û gotî em dê êne bajarê Duhokê û li gel me darîniştin li gel rêveberiya karebê û ew muhendisê me yê taybetmend bi karî ve nêzîkî çar demjimêra em gel stafê ronakî rîniştîn û gelek babet me behs kirin. Ya ji hemiyê zêdetir xelkî gazinder ser hey nirxê yekeya karebê ye. Belê, belê gazinde bi hemî şêwa gehiştine me. Ev gazinde me gehane rêveberiya Wezareta Karebê û stafê Ronakî û pisingekê berfireh me wergirtin û gelek gengeşe jî hatine kirin ser hemî babeta ê kişwa nirxê wê bû û birîna karebê bû, gîrobûna bihayê karebê bû. Ev e hemî li gel îşala rêveberiyê giştî yê niyê kareba Duhokê dê pitir kar ser hête kirin. Û ez tesewir dikem mehê dibê dê wez'ê kareba ronakî baştir çît ji ber ku hinde pêngavê dinî jî dê nehavêtin û ya gelek Pêngavê dinî dê çi bin? Ya gelek ku ez pê wekû şexs bizanim dê guhorîn ê nekirin eger hatu ev application'a nî bikevte karî ku her kesek her hawlatiyek id mobayla xwe da bizanit rojane çend kare bi serif kiriye û çend pare bû bêt şefafiyet Geleka giring e di vî babetî de. Wekû data ku têne belavkirin 75 heta 80 sedê razî ne ji bihayê karebê ser astê Herêma Kurdistanê ne ku bes bajarê Duhokê. Rast e ev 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 rêjadî ya dimînitin bo me geleka giring e. Me bo me ya giring e ev xelkê nerazî rastî em kar bo wa bikeyn. Divêt ew jî razî bin. Sed sedê razî bûn geleka bi zehmet e be 20 sedê yan 25 sedê net razî bin kar yê buha wan a hatiye kirin bîtin 10 sedê heta 15 sedê her xitayet me bi xwe bin wekû bekar ber yê ku karebê em hawlatî wekû karebê bi kar tînîn ku divêtin hêdî hêdî fêr bîn taybet ev e yekem zivistan bû ser bajarê Duhokê derbas bûy zivistaneka sext bû. Û her wisa nebûna gazê jî, gaza spî ku bi ew rêjin em me çaverêkirî û ku li ser xelkê xwe dabeş keyn, rastî bi taybet li senterê bajarê Duhokê me negehişt vê zivistana sext gaza spî li ser xelkê xwe belave keyn. Bît ew jî êkiş egera bû ku xelkî bi tenê kare bi li ber dest bû ku bo germkirina avê, bo xwe germkirina malê xwe. Eve jî êkiş niqata bû divêtin xelkê me rojane dibihêt pitir. Harîkar bin bo kar înana karebê barê xwe siviken her wisa wekû hikûmet jî projê ronakî dibîtin hinde karê dî bête kirin bo pitir. Cenabê Qayimqamê nûke gel projê ronakî wekî nûke jî em yanî berî nûke jî tu rewşa bi zehmet de em derbas bîn eger pirsgirêkek aloziyek kete di rêkê de hûn çawa gel xudanên malî de rêk dikevin welatî kare hebin yanî bi her şêweyekî hebit projê ronakî bit yan jî careka dî jî wekî berê malî de kar bê bêne kirin ji wextekî bo wextekî dî çawa ev planê tu sadeyê nedana bo demê dibê. Belê rastî ev kawdane gelek sext in xaseten bo me li parêzgeha senterê qeza Dihokê ji ber ku bo mawê salekê bo mawelîde hatîne rawestandin û teqrîben 80 sedê ji kar kev bûn. Ne karebayê wa li ber dest bû ne mişexilê wa li ber dest bû ne patirî li ser malî de bû ne gasya ber dest bû û tiştekî di jî geleka muhîm e xelkê me bizanîtin pitiriya xudanê di malî de deyndarê Wan kompanyane evêd gaz dayê û gelek xudanêd malî da jî pareyê li dev xelkî yê exîr meh heko bûye 24 demjimêrî geleka parê xelkî parê xudanê malî dey nedayê. Wextê bajêr tarî bûn ser astê Herêma Kurdistanê hemiyê me gelek kar ser xudanêd malî da kir û û ew jî pêş hatin dîvgaziya me û sê roja jî belaş malî de dane şûnî li qeza Dihokê cihê xweşhaliyê bû. Me bernamek ser saeta wekû Herêma Kurdistanê li Hevlêrê Silêmaniyê li ser demjimêra hatine danan ku her malîdek hinde demjimêra şûl ket beramber hinde parey bo her empêrekî ew jî muadeleke li ser bihayê gazê gel demjimêra li gel ew têçûyê thabit ku neyê te guhorîn yê malîdey. Me demjimêr diyar kirin ku her 20 saet 20 rojit ku qeyran çêbûy dest pê kê ku kareba 24 demjimêrî hatiye birîn. Me ser 20 roja 200 pitir ji 200 saeta bo xelkê xwe qeza Dihokê texsîs kirin. Ew qonax dumahîk hat 25 heyva sê. Dîsal 25 heyva sê El 26 em rîniştîne ve me berdewamî dan da vî her bername yê ser demjimêra ser 200 demjimêrê dî ku sîh demjimêra da şûlî malî da el 27 û 28 careka dî kareba ronakî çêbû ve 24 demjimêrî nûkeş wan 200 demjimêrê me diyar kirîn bo xudanê malî da. Dîsa malî de dîsa ji nişkekê ve bikevine kar. Taban. Da ku welatî bê kareb nemîne tev de pirsgirêkek çê. Ekîd me 170 saet nûke Xudan me li dev xudanê di malî da wekû xelkê qeza Dihokê. Ewan jî yek daxwazî hebû. Gotî gelek ji me berê temînat werdigirtin ji xudanê xudanê malî de temînat ji xelkî werdigirtin eger hat û parê wî neda. Me gotê gelek xelkî temînatê di xwe zivrandibûn. Me gotê em qebîl nakin temînata wergirine ver çunku ev qonaxa katî ye. Bes pa me parê malî de kire pêşwext ku werbigirîtin. 25 roj tewlî derbas bûn ev e em ê çûne qonaxa duwê de û eger hat û kareb qet'e bû dibîtin careka dî mihtacî malî da. Ez ê babetê kareba û malî de ya bi taybetî jî harîkarîkirina welatiyan ji her rasta gel hikûmeta Herêma Kurdistanê zî dîf ra bi taybetî jî gel nûnerê malîdên karebên ehlî ez ê behs bikim. Gelek gelek spas berêz Birîndar Heyder Qayimqamê Xeza Dihokê hîn gel me dabûn. Gelek spas bû ew. Hêvîdarîn zêdetir êdî nizîk yek bin ji bo xizmetkirina zêdetir ya welat. Gelek gelek xêr hatî. Spas bû. Em bijî.